Fermandariya Navendî Hêzên Amerîkayê CENTCOM ragihand ku wan pêleke nû ya êrîşên asmanî temam kiriye. Li gorî daxuyaniya armanca van êrîşan ew e ku kapasîteya êrîşkirinê ya Îranê ya li dijî keştiyên bazirganiyê yên li tengava Hormuzê kêm bikin. CENTCOMê diyar kir ku balafirên şer li Îranê gelek armancên stratejîk kirine hedef. Di nav van armanca de navendên Fermandariya Leşgerî, dezgehên hêzên deryayî, platformên avîtina mûşek û dronan û pergalên parastina asmanî jî hene. CENTCOMê dazanîn ku tevî gefên Îranê jî derbasbûna keştiyên bazirganiyê ya ji tengava Hormuzê didome. Ev tengav ji bo veguhestina deryayî ya navneteweyî xwedî giringiyeke mezin e. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku Hêzên Amerîkayê ji destpêka meha Gulanê ve hêsankarî ji bo derbasbûna ewle ya nêzîkî 900 keştiyên bazirganiyê kiriye. Her wiha 405 milyon bermîl petrola xav jî bi ewlehî di tengavê re hatiye derbaskirin. CENTCOMê hişyariyeke tund da Tehranê. CENTCOMê ragihand ku ji ber êrîşên bihincet ên Îranê yên li dijî deryavanên sivîl Hêzên Amerîkayê bi temamî amade ne ku bersivê bidin. Hêzên Pazdaranê Îranê jî diyar kir ku wan di çarçoveya pêla 24an a operasyona Nesr dido li Behrên û Kuweytê bi mûşek û dronan êrîşî hedefên leşgeriyên Amerîkayê kiriye. Di daxuyaniya pazdaran de hat eşkerekirin ku li herêma Almuhrekê ya Behrênê radarek û pergaleke parastina asmanî ya Amerîkayê û li herêma Rîfayê jî pergala parastina asmanî ya Patriot bi êrîşên bi mûşek û dronan hatine tunekirin. Li gorî daxuyaniyê di berdewamiya operasyonan de li Kuweytê qedeke radarên duravêj navenda ragihandinê pergalên pêwendiya pêkan bûne hedef. Hêzên Pazdara Anî ziman ku di van êrîşan de gelek dron hatine tunekirin, an jî zirareke mezin gihiştiye wan. Li hêla din artêşa Îranê jî eşkere kir ku wan bi dronên kamîkaze êrîşî sê baregehên Amerîkayê yên li Kuweytê kirine. Di daxuyaniya artêşê de hat angaştkirin ku di çarçoveya qonaxa 19 na operasyona Brûskê de êrîşî baregehên Arîfcan, Udeyrê û Ehmed Cabirê hatiye kirin.